Êvar baş. Wekî îro beriya pênc salan di 25 Hezîrana sala 2015 de mezintirîn komkujiyên hovane li Sûriyê çêbû. Ew jî li Kobanê bû. Terorîstên bê rehm bi cilên pîroz yên YPG'ê bi alîkariya Tirkiyê derbasî Kobanê bûn. Li deriyên malan xistin û ji xelkê werê ve ku ew şervan in. Derbasî malan bûn û wekî hovan xelk kuştin. Di wê komkujiyê de derdora 300 kes şehîd bûn. Guleya yekê ya terorîstan li mala Ehmed kurê şehîd Nadira teqiya. Ehmed jî behsa wan kêliyan ji Rojava TV re dike. Kam lê temaşe bikin. Xwişka min wê hat deng li min kir got rabe got dengê qurşînan pir tê. Ew xanî me yê wê de bû ku ez rabûme ser xwe min dî yekî teqê re avîte min. Bes a ku ketê guh min yanî piştî di seriyan hate pê çavê min got qom û lek kufar va hate bîrê min. Yanî ku Xwedê Teala me re nakuje, me re nakuje. Ez jî paldayî bûm. Qurşîn mabênê qurşîn û serî min mabênê xwe bi hesteke werga jor serî min re lê ket. Ku ez ji wî xanê riviya me xanî dî min dî diya min e li ver kir erdê. Ez çûme ku riviya me xanî dî min dî xwişka min ew jî li erdê ye. Min rabû telefona cîranê xwe kir. Va cîranê min jî malê xwe yî vê ye li vê derkê. Ew jî ewa û jina xwe û banecaxê wayî û du qîzikan ewna gî şehîd ketin. Min telefonê kir min got cîran hene qurşîna davîna min ez nizam kî ne. Got belkî te misqeran dikine. Min got ane mir. Got ane mir got telefona xwe me werga girt û ewa not. Min telefona li ver erke pismamekî min li ver erke min got Hemed nêvî xwe Hemed e min got Hemed min got li anê xistin anê kuştin. Ew bû û yek li vê derke ew ji xalê min e nîv xwe Mehmûdê Çelo ye. Ew no jî hatin. Diya min wê çaxê 60 salî bû. Dimnî wa pênc saetan de li wa pênc saetan de ez bi xwe re digirîm. Tê pê çavê min em gî mirin. Yanî tê pê çavê min em gî mirine. Xwişkê min ew jî li ber min dimire. Ne mesele diya min tenê ye. Va cîranê me got pênc jê mirine. Zor û dê û bavê gogî mirine. Va cîranê me dîn bûkê û qîzikê mirine. Va cîranê me dîn mêrik û jinikê û sê zoriyan miribûn. Cîranê me dîn li vê derkê.